Li destpêkirina Şerê li Bakurê Kurdistanê êrişên li ser rojnemavanên li herêmê dixebite jî dest pê kir. Rojnemavanên li Rojavayê Tirkiyeyê dixebitin ji bo rewşa rojnemavanên li Bakurê Kurdistanê bibînin û ji bo piştgiriyê bidin rojnemavanên herêmê hatin amêdê. Rojnemavanên ku ji Rojavayê Tirkiyeyê hatine, ev du hefteyê bi duruşmaya em li pê rastiyê li hinda evkarê xwenin, nobedariya nûçeyan dikin. Nobedarên nûçeyan her roj bi rojnemevanekê li herêmê nûçeyan dişopînin. Wekî nobedarê nûçeyan, îro peyamnerê televizyona warê me Fehîm Işık, nobedara nûçeyan Amet. Rojnemevan Fehîm Işık ji bo piştgiriyê bide xebatkarên televizyona warê nûçe şopand û nûçe amade kir. Piştî şopandina nûçeyan, Fehîm Işık qala cudabûna şopandina nûçeyan ya li Rojava û li Rojhilatê Tirkiyeyê kir. İşte îro derketiye holê li van dera dewlet dikuje, li wan dera Rojavayê Tirkiye dewlet digre dixibin çava yan jî davêjî zindanê. Ferqekî herî mezin ev e. Yani li vir çavsorîyekî heye di nav hêzên dewletê de. Yani ne hesaba rojnamevanan dikin, ne hesaba zarokan dikin, ne hesaba jinan dikin, kalû pîran dikin, hesaba tu tişkî nakin. Her êrişekî dewletê de insan jiyana xwe ji dest didin ku di nav vana de em bêjin heta niha çi rojnamevanê ku em bêjin jiyana xwe ji destan derneket lê çendîn hevalê me birîndar bûn. Niha jî hevalekî me rojnamevan Rohat Aktaş em pê nizanin ku bi rastî jiyana xwe ji dest daye saxi birîndar e lê em dizanibûn ku 10 roj berê destê dewletê de bi birîndariyekî gelek nizim yani ne birîndarekî giran bû lê îro em jê şikdarin ku jiyana xwe ji dest dabî yani ferqa herî mezin ev e. Nobedarê nûçeyan, îro peyamnerê televizyona warê me